Aloziyên pir mezin tên jiyankirin. Di Sûriyê de siyaset û nêzîkatiyên yekalî dixwazin ferz bikin ser gelên Sûriyê. Di demekê de ku li herêmên beravê. Em ji vir heya wir silavê xwe ji we re dişînin. Hatina wan, manewiyeta wan tenê ew gotina ku em dixwazin werin ew tenê têra gelek tişta dike. Helbet salên pê. Çandê, bi yekkirina dîrokê, bi hevjiyana ji dil. الكرد والعرب والسريان الآشور الكلدان الأرمن جميع مكونات المنطقة يعبرون عن موقفهم كما عبروا دائما من خلال المقاومات البطولية. Jixwe festîval jî ji 2015 ve dest pê kiriye. 2015 û 16 û 17 sal bi sal çêdibû piştî wê re bû her du sala me carekê li dar dixist. Ji xwe rimêlan me carî çêdikir li navenda wê ya Aram Dîkran. Piştî wê re me li salekî jî me li Hesekê çêkir. Vê salê jî me dixwest em cihekî cudatir çêkin ne li navenda li cihekî vekirî hem ji bo milet. Ji xwe mehrecan jî mehrecana heftemîn e. Ji xwe festîval jî di bin dirûşma her govendek çîrokek e, her çîrokek jî dîrokek e. Ji xwe her sal tenê bêjin Cizîrê tevlî dibû. Salê vê dawiyê me ji Heleb jî tanîn. Vê salê her çar parçeyê Kurdistanê tevlî bûne. Mînak me Duhok jî anî. Komine cudatir jî hene ku berî ana tevlî va festîvalê me nebûne. Ji xwe bi vê yekê ev festîval cudatir e. Ji xwe festîval jî sê roja berdewam dike. 15 mehê, 16 û 17. Roja destpêkê wek kernevalekî tê çêkirin. Heft kom beşdar dibin. Roja duyemîn jî 11 kom in. Roja sêyemîn dawî jî pênc kom in û li vir jî spasname lê hene. Armanca me ji vê festîvalê ji xwe em govendê xwe nas bikin, em çanda xwe li pêş bixin. Mînak ê Duhokê hatine çandê me yî vir nas nakin. Ji xwe ev festîval jî her komek bi herêmê xwe dakeve. Mînak Qamişlo bi Qamişlo herêma Qamişlo dakeve. Kobanê, Hesekê, Dêrik her wekî din. Ser vî esasî me dixwest em vê festîvalê li dar xin. Ji xwe hezirtî ev heye sê meh tê lidarxistin. Va sê meha jî roj bi roj kom birovata dikin ji bo ku ev mehrecan asteke baş bê lidarxistin. Ji xwe em wek koma me yî Qamişlo, bajarê Qamişlo em ev heye sê meh roj bi roj em birovatê xwe dibin. Her roj jî Ji du saeta heya sê saeta em birova dikin. Ji xwe zehmetiyê ku em dikişênin tenê ji milê endama ve ji ber ku di çanda me de hîn jî ev govend hê jî çand li pêş neketiye. Vî milî jî em zehmetiya endama em dibînin. Lê ana jî em gihane astekî baş, endam ne baş ku komek jê hatiye avakirin. Ji xwe em dixwazin komê me Li hemî bajara bela bibin, çanda xwe li wir pêşkêş bikin. Yanî çawa me kom ji derve anîne, ê me jî derkevin derve. Ev jî çand bêhtir wilo pê tê pêşxistin, bêhtir jî hev tên naskirin. Ji xwe dawî jî ez dibêjim ev festîval serkeftî derbas bibe û ez bi hêvî me çi ciwanê me li vir hene, çi keç û xortê me hene tevlî çanda xwe bibin. Li vir her govendek jî çîrokek e, ne tenê govend tê girtin. Spas.